ناجی کۆمە ئاوازە باژارێ عەفرینێ سرانەکە هونەرمەند باوێ سەلاح یا بناوێ ئەمان یارێ بە ئەوەی ڤیدیۆکلیپ بەڵاوکردە. ev kom ji çend keç û xortên bajarê Efrînê pêktên ji bilîkarê stranbêjiyê bi karê mûzîkî jî radibin û ev stran wekû rêzgirtinek ji kar û xebata hunermendê koçkirî yê bajarê Efrînê bavê Salah hatiye gotin û gihandina nameyekê bi parastina mîrat û folklora Kurdî.